Rojî nêzik dibe, kêfa Azad Şamî jî li cih e. Ew ê êdî dest bi firotina ava sûsê bike. Sûs vexwarineke taybet e, bêhtir di meha Remezanê de xelk lê dipirse. Azad Şamî jî kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Serêkanî ye lê li Zaxo dimîne, li wir ava sûsê difiroşe. Kêfa xelkê Zaxo jî gelekî ji wî re tê, wî baş nas dikin. Êdî ew jî xwe Zaxoyî dibîne. Azad vîdeoyek ji Rûdawê re şandiye, tê de behsa xweşiya ava sûsê dike, reklama xwe jî dike. Temaşe bikin. Werne sûs temen hindî sûs, sazî û can e, dermanê dilan e, zaxokê dîlan e, li dihokê qeyran e û li Hewlêra paytext seyran e. Ev vîdeohan bo grûpê Rodawê ser munaseba Remezanê ez cejna Remezanê li we hemiya pîroz dikim û ez vê diyarî kak Dilbixwîn dikim ji erda Zaxo heta Hewlêrê bi navê xwe Azad Şamî qismê Silkî û Lasilkî rêz û silav. Werne sûs teber hindî sûs Li ele balo le yehrem halo Keremke bira û keremke xalo La tşelho bişlehle halo sûs Rêz û silav bo grûpê Rodawê. Yanî ew qas xweş kir, tu dibêjî belkî em niha ji vê derê lê xin herine Zaxo ji bo ku wê sûsê vexwin. Mala we ava temaşevanên hêja we temaşe kir baş bû we temaşe kir roja şemiyê careke din ez ê li vê derê li gel we bim lê li ku dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê bin. Xatir.